Niha Diyala Elî ku cîgira Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ji bajarê Qamişlo li gel min e, mêvana min e. Diyala Xan tu gelekî bi xêr hatî roj baş. Spas tu mêvana Rûdawê. Roj baş ji bo we jî mamoste, spas ji bo we jî. Gelekî spas pîroz be. Berî her tiştî kongreya we û hilbijartina te jî weke cîgira Serokê Yekîtiyê. Zor spas ji bo te û ev kongira hanakê li hemû Kurda û bi taybet em bibêjin li nivîskarên Kurd û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê pîroz bê. Baş e. Îca ev guhertinên ku çêbûye di Yekîtiya Nivîskaran de ji serok û endamên desteya serokatiyê her wiha guhertinên din Dê çi rehekî nû bixe nava yekîtiya we de? Yanî kar û stratîjiya we ya herî li pêş piştî kongreyê çi ye? Ji xwe yanî em bibêjin ji gavê me yê herî bingehîn û sereke di Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê de ew e ku salane gava ku em kongreyê xwe Li dar dixin em hewl didin rastî ku hin guherîna him di komîteya em bibêjin rêveber de û him jî yanî bi giştî heger mijarên ku hewcedarî Guhertinê bin em çêdikin guhertina em bibêjin endaman dîtina rûyên nû û bi taybet em bibêjin kesên ku derfetê xwe nedîtina dikarin tiştekî em bibêjin di pêşerojê de ji çanda kurdî de ji çanda kurdî re ziman û wêjeya kurdî re bikin. Baş. Îca hilbijartina te weke cîgira serok ji bo gencan ji ber ku tu bi xwe ciwanî ji bo jinên nivîskar çi derfetên nû vedike? Ji xwe rastî me di vê kongrê de me israr kir û me gelek hewldan kir ku em rûyên ciwan êdî tevlî em bibêjin komîteya rêveber bikin, em tevlî serokatiya yekîtiyê jî bikin da ku geşpêdanek him li cem ciwana jî bê avakirin ku xwe li yekîtiyê bigirin ku ew em bibêjin atmosfera çandî li cem wanekê geş bibe, nêzîkatiyek em bibêjin di navbêra nivîskar û di navbêna ciwana de bê avakirin. Baş e. Weke yekîtiya we û ku nû jî wek kongreya xwe saz kiriye, plana we ya serekî çi ye ji bo xurtkirina zimanê kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê? Ji xwe yanî Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ji destpêka damezrînera damezrandina wênakê de em dikarin bibêjin heta roja me ya îro kar û xebatê wê hewldana wênakê û dilrehtiya wênakê ya bingehîn û sereke ew e ku em bibêjin çanda kurdî, wêjeya kurdî him belav bike him em bibêjin biparêzê. Her wekî din jî yanî ev yekîtiya han em bibêjin bêtirî xwe wek amilek em bibêjin giyanî rewanî ji bo nivîskara ya him jî em bibêjin ji bo Piştgiriya wa di berhemê wa de ya, çapkirina berhemê wa ya. Em bibêjin bi giştî em dikarin bibêjin yanî rêgezên yekîtiyê yê sereke ev in û berdewam dike. Ji bilî piştgiriya nivîskaran yekîtî ji bo zimanê kurdî di perwerdeyê de û di jiyana rojane ya xelkê de çi rolekê dilîze? Niha ji xwe yanî gava em behsa Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê bikin, em ê behsa nivîskarna bikin, ew nivîskar ji neteweya Kurdî ne. Helbet yanî piraniya we bi zimanê Kurdî dinivîsênin, em bibêjin berhemê wanakê bi zimanê Kurdî bi taybet wêjeya Kurdî tê belavkirin. Ev em bibêjin karîgeriya ha yan jî ev amilê hanakê gava ku çalakî tên lidarxistin, gava em bibêjin şevbuhêrk çêdibin, çalakiyên wêjeyî çêdibin. Yanî belavbûnek ya çandê ya wêjeyê ya ziman tê berbelavkirin. Baş. Gelekî spas bo te. Diyala Elî, cîgira Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê, ji Qamişlo tu mêvana me bûyî, tu gelekî bi xêr hatî.